Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Temaşevanên hêja di beşê yekem de me behsa girîngiya nimêjê kiribû ku mêrkê Misliman çiqas girîng e li ser wî nimêj bike, girîngî bide ser îbadetê xwe. Di vê beşê han de jî em li ser du tişta bisekin. Yek jê terkirina nimêjî. Merivekî bêje ez mu'min im, bawer anîbe bi Xwedayê Teala, bi kitêba wî û nimêj neke. Cezayê wî bi gorî Îslamê çi ye? Em ê li ser wî bisekinin û yek jî wextê nimêjê çi ne? Di rojekî de çend wext nimêj heye? Wextana çi wextî dest pê dikin, çi wext xelas dibin? Em ê îro li ser wî bisekinin di vê beşan de înşallah. Di beşê di pey vîya re jî eger Xwedayê Teala nesîb bike em ê behsa ferzê nimêjê, sunetê nimêjê, mekruhatê nimêjê, tiştê nimêjê betal dikin û û şeklê nimêjê nimêj çawa tê kirin ew ji we re îzah bikin. Di dînê Îslamê de di pey îmanê re tiştê herî giring girîng kirina nimêjê ye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsekê xwe şerîf de dibêje Umirtu en uqatile nase heta yeşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah ve yuqimus selate ve yutuz zekat fe iza fealu zalike asemû mînî dîmaem ve emwalem illa bihaqqil Îslam ve hisabuhum alallah. Hedîs Buxarî, Müslim ji Îbn Umer rîwayet dikin. Yanî dibê ku ez hatime emirkirinê bi însana re şer bikim heta ku eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah bêjim, nimêja xwe bike, zekata xwe bide. Wextî kelîmeyê şehadet anî nimêj kir, zekat da, wê çaxê divê xûna xwe û malê xwe ji min diparêzin. Ancex heqê Îslamê ne tê de wekî zekat û sedeqe wana ew tiştekî din ewî disa mecbûr in bidin. Ha ji wî tê zanînê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li hember wan kesên ku nimêj nakin zekata xwe nadin şer îlan dike û di dewra Hezretî Ebûbekir de jî ew kesên ku zekat nedane artêşa leşkerî şandî ser wan bi wan re şer kiriye hetanê qebûl kirin. Boyî vê ya di her çiqas di navbera ulema û mezhebên Îslamê de li ser cezayê terkkirina nimêjê îxtilaf hebe jî bi gor mezhebê Şafiî ez dibêjim ew kesên nimêjê terk dikin li ser du qisman e. Qismekî wan bi nimêjkirinê bawer nakin yanî divê nimêj ferz nîne tiştek nîne ka ez çi nimêj dikim yanî xwe xwar dikî rast dikî ew însana Bêje ez misliman im jî, bêje ez mu'min im jî, ew kesê ferziyeta nimêjê qebûl neke û pê tinazê xwe bike û bêje ez nakim, ew însana ji dîn derdikevin. Bi gor Îslamê murted tê hesibandinê û bi gor Îslamê mehkeme wî dibe huzûra xwe, hakim jê teleba tobe û îstixfarê dike, eger tobe îstixfar bike, Ji xwe wê poşman bibe nimêjê xwe bike rêya xwe bidomîne ku neke jî şer'en mehkeme dikare biryara dardakirina wî bide, kuştina wî bide. Cezayê wî ew qasa giran e. Ew kesê ku bi bêje ez mu'min im, misliman im bawer bike, kelîmeyê şehadet bîne, dûra înkara nimêjê bike, cezayê wî wiha tê dayîn û ji ber xatirê ku ji dîn derketiye nayê şûştin, di nava mexberê mislimana de jî nayê definkirinê. Ev ya meselekî pir girîng e, ez bawer im pirê însanan vê meselê nizanin loma jî girîngiyê ew qasa nadin ser kirina nimêjê. Îca ku baweriya wî bi îslam û ferziyeta nimêjê hebe lê bi sistî bi tembelî nimêj neke ew însana jî dîsa eynen hakim dibe çi huzûra xwe telba tewbê jê dike, tewbe bike, bike neke cezayê wî dîsa cezayê wî dîsa bi gorî Îslamê kuştine. Yanî Îslam bi gor mezhebê Şafî ez dibêjim ew kesên ku nimêj neke ha bi înkar û ha jî bi tembelî bi sistî cezayê wî însanê kuştine bi her du awa jî yanî heqê jiyanê ji wî însanê re tune ji ber xatirê ku Xwedayê Teala di Quranê de pir caran divê nimêj bikin û hedîsekî na gelek hedîse hene hedîsekî jî lazê berê min ji we re xwend li ser wî ku Pêxember aleyhisselam li hember wan şer îlan kirî. Bo wê jî em bi xwe li ser îbadetê pir bisekinin û em bi zarê xwe jî bidin kirinê. Bi gor hinek mezheba jî. Mesela mezhebê Henefî kuştin nine ew kesana hepis dikin. Ew kesên murted ne ew kesên ji ber sistî nimêj nekin mehkema Îslamê ewan însanan ceza hepsê lê dibire davên hepsê heta tobe bikin û dest bi nimêja xwe bikin. Nimêj wextê wê pênc hev in, di pênc ayrî wexta da meriv nimêj bike wisa ferz bûye, ruxset ji bo sê wexta jî heye. Ev vê dawiyê hinekî di na alema Îslamê de bûye sedemê nîqaşê jî meriv dikare nîvro esê serev bike, me rişe serev bike yanî pênc ferza têke pênc sê wexta mimkun e. Bi gorî Îslamê mimkun e bi hinekî şerta ne bi sê sê ferz na yanî pênc wext ama pênc ferz pardon pênc ferz hema di sê wexta de meriv bikin. Nimêj Xwedayê Teala di Sûreyê Nîsa ayet 133 de dibêje ku me royê di wextê mueyen de win bikin li ser we nimêj ferz kiriye. Xwedayê Teala wer dibêjin. Ew wextana çi ne yek wextê nimêja sibê ye, wextê nimêja sibê hedîsekî da Pêxember aleyh selam dê wextu selatü subhi min tulu'il fecri ma lem tetlu'u şems wextê berbanga sibê davêje hetanî ku roj derkeve wextê nimêja sibê viya ye. Wextê limêja nêvroyê jî dîsa hedîsa Pêxember e. Her du hedîsî Muslim rîwayet dike. Hedîsa dereqî nêvroyê da divê wextu zuhrî îza zaletî şemsu ve kane zillu reclü ketûlî ma lem yehdurîl esru. Dibêje wextê limêjî zemanê ku roj tam bê orta asîmana û li alî tam bê orta asîmana li alî milê rastê bişkê yanî alî rojava da bişkê. Wextê wî ji wê çaxê de dest pê dike hetanî nimêja esrê. Heta hedîsê de dibêje heta siya însan bibe bi qasî bejna însan ew bi gorî hinekî welata wisa ye. Bi gorî her welatê werine ne ev bi gorî Erebistan derdorê Erebistanê hatiye hesabkirinê. Nimêja esrê jî navbera nîvro û mexrebê ye. Meriv berê bi gorî sî hatime hesibandinê niha bi gorî ew ê bi gorî teqwîma tê hesabkirinê bi gorî siyê be li mêja esrê dema ku siya însan du cara dibe bi qasî însan ji xêrî siya nîvroyê wê çaxê dema li mêja esrê dest pê dike. Li mêja esrê heta çi wextê heta ku êdî roj diçe ava zeraya zeraya ro yanî roj zer dibe yanî êdî diçe ava ew çaxa ye. Wextê roj çû ava jî wê çaxê dema nimêja mexrebê dest pê dike. Dema nimêja mexrebê pir kurt e. Bi gor hinekî kitêba wextê roj çû ava meriv rabe destmêj bigire û ezanekî bide û pênc rekat nimêj bike wextê wî tevê bide ew xwesayê xelas dibe. Li hinekî memleketa ew ronaya ew ê dereng diçe boy vê jî hinekî cemaetê nexwe îslamî dibêjin mêja îşayê nabe ji ber xatirê nabe tarî nakeve erdê ev tiştek şaş e. Nimêja mexrebê zivistana meriv dikare bêje saetekî roj her ava piştî saetekî meriv dikare îşayê bike. Havîna jî bira erd biqelişe saet û nîvekî ya saetek û 40 deqekî şûnda piştî nimêja mexrebê nimêja îşayê rehet rehet tê kirinê. Eger li hinekî welata ronayî hebe mesela tarîtiya pir ew nekeve erdê jî ew nake lazimê xwe ku mana wexta îşayê neketiye. Ji xwe ev mesela a ronîbûn û tarîbûnê jî bi gor Siûdî Erebistanê bi gorî welatên derdorê Siûdî welatê ekvatorên yanî welatê ji ekvatorê dûr nêzîkê qutba bakur û başûr li wan welatana ji xwe car heye ku şeş meha roj naçe ava an jî şeş meha roj qe dernakeve. Wê çaxê meriv eger bi gorî tarîtî û ronayî hesab bike şeş meha pênc wext mêj ser meriva ferz dibe. Yanî ya girîng cihê Pêxember aleyhîsselatu wesselam lê bûye Erebistan e bi gorî wî eger meriv siyê û tarîtî û ronaya şev û rojê hesab bike bi gorî wî tê hesabkirin ne bi gorî qutbayê. Belê nimêj wiha me got kesê terka nimêjê bike cezayê wan çi ye û wextê nimêjê Xweda hez ke beşa pêşeme de jî em ê îja behsa ferzê nimêjê bikin.